Li beramber giravên aldabra di nav avên şînên Seyşels da jiyanekanî çêdibît. Me hindek jîngehên taybet yên balkêj dîtin. Bi rastî me hinek kevirên mercanî yên bin avê ku di rewşeke guncayî da dîtin. Li bingehê Nigtun li bajêrê Oxford li Brîtanya, lêkolêr dinêrin ka çawan guhartina seqayî ziyan gihandiye giravên herêmî. The scientists have spoken. Zane li ser axivî bûn. Em hemî dizanin got kêşeyeke me heye. Tiştê ku em dixwazin ew kiryareke berpirsatiya cîhanê ye. Serokê Seyşels Danî Ford dibêjît, Welata wî yê amade ye ku nêzîkî êk ji sê avên vê giravê biparêzî ta ku sala bihêt. Ew şanaziye bû min got bo we welatiyên cîhanê biaxivin. Ford vê du mahiyê seredana taqîgeha Oxford kirbû, ku li wêrê zanayan zanyariyên ku ji 300 karvedanên Oqyanusa Hindî xirvekirîn şilûve kirin. Hejmareke zor ya masiyên cûra û cûr li wêrê yên heyn. Ev wêyekê digihîne ku cihên parastî di ser keftîne. Di nava avên parastî de hejmareka pitir û masiyên mezantir yên heyn, ku lêkolêr dibêjin ev e nîşana sîstemekê saxlemtirê jîngehê dide. Ford dibêjît ew netewên mezantir divê çavlikarê Seyşelsiyê serkeftî bikin ji bo çareserkirina wan ziyanên ku ji egera guhartina seqayî peyda bûyn. I believe Baweriya min bo wan biryaran heye li ser beşên deryayî yên parastî. Demê got bidawî bê, got em wek welatekî bi şêwazeke zanistî bijîn. Got em wisa kar bikin û kabê çend guherînên baş bi dest xînin. Ev e pêşveçûneke ji bo parastina jîngehê. Her wisa ji bo parastina ajûkarên mezinên aboriyên masîgirtinê û geşt û guzariyê.